Navê min Nexem Deham Idrîs, emrê min 44 sal ye. Şûlê min şûlê şemenka hemî ranga û hemî enwaa û elhemdulillah we şukur şûlê min gelek baş e û şûlek cidîd yanî bo vî mujtemeyî û bo vî zemanî yanî gelek cidîd e û gelek tiştê law li Mîsil e. Ez li bajêra Mîsil im li Rexêl Eymenî ye. Berî du sala ev fikra hat serê min û min sehkirê li înternetê ye û ez daxil bîm dewrekê jî li înternetê ye ez pê nacih bîm. من طلب كثير بصراحة. Zelamê min teb'an hate kuştinî, şehîd e. Bi ca ez mesûliyeta malê û biçîka hemî ser serê min e û elhemdulillah heker ez şûla nakim jik ma kî dê dit min. Lazim ez meşrûekê bo xwe çêkim, şûlekê bo xwe bikim da ez ji heqê meîşetê û biçîka û malê derkevim. Ez madda ewilî çê dikim ya şemilka tînim ez vala dikim yanî exlewîkê de deynim ser agirî heta bihelit. Piştê hingê radikim, piştê helandina wî ez radikim û ez renga dimê meselen rengê sor, kesk, zer û etrekê jê ez dikimê û ez law law têk vedim û paşê ez vala dikim û bi qewaliba. Qaleb lazim mirov germ dikit, fitîla têxitê û paşî ez vala dikim. Her etreka, her rengeka etrê wî şiklek ye. Meselen rengê xemrî ye etrê wî ya vanê ya lavender ye. Ya spî em etrê gardînya û fûl dikinê an etrê roz dikinê. Yanî her rengeka etrek e. Û ez bi qaleba çê dikim, yanî ez qaleba dikirim, ji Bexda, ji Kerkîkê ez dikirim û ez li malê çê dikim. Vê gavê ez li mehelê xwe me. Ev şamkêt hemî ez erde dikim li vêrê, ez difiroşim. Ez seharê te mehelê heta mexreb û elhemdulillah we şukur yanî baş e herekeyê hey û telba jî hey û li hêviya Xwedê.